Jivan bajaran Qersê ku beriya niha di destê Partiya Tevgera Netewperest MHP da bû, sürpriz hate jiyandin û kete destê HDP. Yek ji bajarên ku sürpriz hatiye jiyandin jî Îdir bû. Li Îdirê li gel ku hemû partî li dijî HDP bûbûn yek, lê cardîn HDP serket. Bajarê ku HDP herî zêde deng winda kirî Agirê bû. Li Agirê 2004 heya niha HDP di şeş hilbijartinan da partiya yekem bû. Lê di vê hilbijartinê da HDP li Agiriyê pir deng winda kir. Hilbijêr sedema vê yekê pêşiya hilbijartinê ji me re gotibû ku em berbijarê hevşaredarê xwe nas nakin û me hez dikir ku kesek ji Agiriyê bûye berbijarê me. Her wiha li Cûlemêrgê şaredariyên Şemzînan, Çelê û Dêrêcik jî ku beriya niha di destê HDP da bû ve guhastin AKP. Dîsa li Wanê beriya niha hejmara şaredariyên AKP dibû. Di vê hilbijartinê da ev hejmar derket çaran. Piştî li Wanê encam eşkere bûn, rêxistina HDP li ber avahiya xwe derbarê hilbijartinê da daxuyaniyek da çapemeniyê û ji bo piştgiriya gel spasiyên xwe ragihand. Hevşaredarê bajarê Meziniyê Wanê Mustafa Avcı di axiftina xwe da balkişan ser encamên hilbijartinê û bang kir ku heme alî rêzê nîşa îrada HDP bide. Em tiştekî xirab naxwazin. Em zor destiyê li tu kesî nakin. Tenê em viya dibêjin. Wexta hûn hürmetê ji me re dernexne pêş, tenê tiştek dibîne destê me da. Li hember zûrmê em ê ber xwe bidin. Hûn nikarin serê me bitewîn. Avcı herî dawiyê spasiyên xwe ji gel re pêşkeş kirin û got ku ew ê piştî çend rojan dest bi kar bikin û qayûman bişînin. Bi xêrxweşî çend roj şûnda em ê mazbatê xwe bigirin. Em ê bi we hewra tevê gerê xwe xwedî rûmet ra em ê herin wê şaredariya xwe wê dîna xwe azad bikin. Qayyûm bidefînin bila hera. Hêjayî gotinê ye ku piştî hilbijartinên xwecihiyên di sala 2004 da Wezareta Karê Hundirîn li şûna gelek şaredariyên di destê HDP da qayyûm diyar kiribûn. Di vê hilbijartinê da piraniyan van şaredariyan ku qayyûm hatine diyarkirin carek din ketin destê HDP. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.